Kak Milazim cemata me gelek kitêba pîroz dixwîne û pirsê wan hene. Pirsê ji kitêba pîroz bersivê her pirsa heye gelo? Kitêba pîroz ji Xwedê ye, bona wê yekê ji Xwedê de bersiva hemû pirsan heye. Roj baş temaşevanê me hêja guhdarên ezîz. Em gelek kêfxweş in ku dîsa pirsê we gelek hene. Karê programa me pirsê cimetine ji kitêba pîroz. Pirsa evro ji kitêba Marqos serê şeşa rêza sisiya heta rêza 44 a. Ew çawa bû ku ne ji baweriyê cimetê bû lê Îsa nan da wan. Mêvanê programa me Îmandar Kak Mîlazim e. Mamoste Kak Mîlazim gelek bi xêr hatî programa me. Em gelek spas dikin ku wextê xwe we danî ji bo programa me. Xwedê saetê bide we, wisa jî em ji cimata xwe razî ne û hêvî dikin ku cimat bi rastî xebera Xwedê ve yanî peyva Xwedê ve gîro be, mijûl be ku ev e bona jiyînê tiştê herî bilind. Belê. Kerem ke kak Mîlazim pirsa cimatê ew çawa bû ku ji ne ji baweriyê bû, ji baweriyê cimatê bû lê Îsa nan da wana. Belê. Kitêba Marqos da belê. Meta da jî heye Marqos da Luqa da lê vir melde ji kitêba Marqos ku cimatê pirs daye. Çi dibêje bixwînim çima cimat pirs dide. Cimat dixwîne çimkî gelek caran cimatê bihîstiye ku yekî baweriya xwe Îsa bînî bistînî. Rast e ku yekî baweriya xwe Îsa bînin ku Rab kerema wî, alîkariya wî, hekîmtiya wî yanî qenckirina wî bistînî. Wisa jî hindava Xwedê de, bav Xwedê de. Lê çaxê mesele bawermend tune be. Gelo Xwedê wê karê xwe neke? Wê karê xwe bike. Xwedê rûne niştiye binêre çi çax bawermend wê çê bin ku ew ji karekî bike. Ew karê xwe dike bê bawerî. Lê ku Hê qencî bike, hê zêde bona jîna heta hatê ku bide merivan, hingê baweriya her kesî bona wî lazim e ku ew baweriya xwe Îsa bîne, ji Îsa bistîne. Ne ku Îsa kê bixwaze mesele hilde bibe ezmên qenc û xirab. Îsa nabe. Tenê wan merivan yê Vegeriyane yanî tobe kirine, ji xirabiyê dest xwe kişandine, pey Xwedê dixwazin herin. Lê bona qenciya din ku ne ji baweriyê ye, ew ê de ji rama dilê Îsa tê. Bixwaze ew dikare ramê bike heger wir bawermend tune lê ewa ne bona jîna heta hatiye ewa em bixwînin ku nan da. Çimkî Xwedê tav, hîv ev tişt jî dane ne ku tenê nan. Çem dane, ber daye, erd daye, xalî daye, gelek tişt daye Xwedê. Sihet, qewat. Sihet, qewat, belê, çav, guh dane me. Çi dibe ew em xuliqandine, çêkirine. Marqos 6, 30 heta 44 de nûse. Şandî vegerane cem Îsa û hemû tişt ku kiribûn û hîn kiribûn wî re gotin. Berî vê yekê Îsa şandiyê xwe şandibû ku Padşatiya Xwedê danasîn bikin cimatê re. Îdî ew paş de hatin gotin. Çi kiribûn gotin. Îsa gote wan, Niha werin em tenê herine cîkî xewle û hinekî rehet bin. Çimkî gelek dihatin diçûn wan mecal nedida ku ew rehet bin, hêsa bin. Û ew tenê bi qeyikê çûne cihê xewle. Lê gelekan ku çûyîna wan dît ew nas kirin û ji hemû bajaran peya bezîn û ber bi wan çûn gihîştine wan. Gava Îsa ji qeyekê derket û komeke giran dît, hingê dilê wî li wan şewitî. Çimkî ew mîna pezên bê şivan bûn. Li vir dimêne, dilê Îsa li ser wan şewitî. Hezkirina Îsa ser wan hebû. Dest pê kir gelek tişt ew hîn kirin. Û çimkî îdî dereng bû, şagirtên wî hatine cem û gotine. Ev der cîkî xewle ye, xekî xalî ye bibaxşîn. Wext jî êdî dereng e. Bêle ku ew herine gund û bajaran, der doran û xwe re xurek bikirin. Lê Îsa li wan vegerand got, Hûn xurek bidine wan. Wî re gotin, Dixwazî em herin weke bahê 200 zîvî nan bikirin û bidine wan ku ew bixwin. Wî got, Na, herin binêrin çend nanê we hene. Gava ew çûn gotinê, Pênc nan û du masî. Wî ferman da ku hemû jî kom kom li ser gîhayê şîn rûnin. Ew jî kom kom, sed sed, 50 50 li ser erdê rûniştin. Îsa her pênc nan û her du masî hildan, berê xwe ezman da kir şikirî da. Ew nan ker kirin û da şagirtên xwe ku ew dayne ber koma merivan. Û her du masî jî isa kirin. Hemûyan xwarin û têr bûn. Ji wan nan û masiyan 12 seleyên tijî hûrikên bermayî dane hev. Yên ku ji wî nanî xwarin weke 5000 merivan bûn. Cîkî din divê pêştirî jinan û zarokan. Demek vir çi dibêje berî pêş de divê dilê Îsa li wan li ser wan şewitî. Lê çaxê dilê Îsa li ser wan şewitî ew çi kir? Dest pê kir hîn bike li ser padşatiya Xwedê. Demek berî pêş de ev bû wan re lazim, ev bû wan re ku kêr bihata. Bona wê yekê divê dilê wî şewit û ew hîn kirin. Çimkî eva jiyîna herî pêşin e ku neçin indabûnê. Û çiqas dirêj kişand ku îdî êvar îdî ber êvar bû. Şagirt hatin gotin ev cî cîkî xikî xalî ye dereng e bira herin xwe re çavêje pirçî nemînin. Hela hê mecal e Nan destxin, nan destxin. Lê îsa got binêrin, hûn binêrin. Çi heye? Anî gotin pênc nan û du masê hûr. Belê. Niha pênc nan bona wî cimatê çi ye? Cimatê hîvî nekir bigota îsa nan bide me. Yan jî bawer bikira Îsa dikare bide. Vir îdî ne ji baweriya cimatê ve girêdayî bû. Çi kir? Anîn berê xwe ezmên da kir, dua kir, da şagirtan ker. Îdî ça be zêde bû ber hev. Weke 5000 mêra bûn divê got bira rûne. Sed, sed, 50, 50 rûniştin, isa hêsa bû bijimartana çiqas meriv wir hene. Dawam hûrikê bermayê jî 12 sele top kirin. Yanî hinek belkî bifikirana bigotana belkî ew tiştek kir ku meriva xwe dexist yanî têrin. Belê. Lê ew tiştekî sa nekir. Rast nan da wan. Hela zêde bû top kirin nêrin hûrikên bermayê 12 sele ne. Na çi ye? Cimat dipirse rast dike ez jî ser vê yekê fikirîme. Ê ne gelkî baweriya xwe Îsa banyana bistandana. Lê paştê em dinêrin gelek tişt hene baweriya xwe Xwedê neanîne Îsa neanîne lê standine. Çawa min got ev jiyîna vê dinê ne tav, hîv, baran, şînayî, darê daristan, Bare, masîne, her tişt. Berekete kar û Bereket ye lê ji mêr ve nepirsiye ez vî tiştî bikim ya na baweriya wan nenêheriye. Wisa jî ev nan. Weke wan tiştê dayî. Da wan. Lê çi dimîne bona jîna heta hatê gehek meriv hese hilbijartina xwe bide kevşê û bihariya xwe bîne ku bistîne. Eva ne ev nan ne bona jîna heta hatê bû. Rasta kiriyameteke mezin bû lê ne bona jîna heta hatê bû. Belê kek Mîlazim em zanin ku heta weke çawa te got ku ne bi karê me ne bi baweriya me lê Xwedê me sihet û qewat û nan û kar û emel ku zarokê me malê me malbatê me eyla me ku hemû jî têr û kesek xizmet kesek hewcê tiştek nîne ew ji rema Xwedê ye ku dilovaniya Xwedê mezin e ji bo hemû ye. Ji baweriya însana te çawa got lazim e ji baweriya ruhê meriya ku merî bi şexsê xwe ew bi top komerî nabe. Her kes cûr her kes merîke şexseke ber Xwedê ku Xwedê dixwaze baweriya xwe bi wî bînî ku Xwedê ji bo te Ji bo emrê hata hatê çatawa got karekî bike, destê xwe dirêjî te bike. Bê baweriya te ev tişt dibe yan nabe. Lê gelek care heye min bihîste ku gelek hene ku bawer jî nekin. Bawer nakin lê Xwedê dîsa bi wana nizam emrê wana de ecêbekî dibe, rêkekî nexweşî yan rêkekî Problemekî çêdibe ku dîsa berê xwe didin ber bi Xwedê tên. Yanî alîkariya Xwedê cûre cûre ne, rê rê ne. Bo gelek hene ku bawerî neanîne. Em xwe naji dikin, ez jî dikin naji lê dîsa em niha dibînin ku rastî bi dil û can nav giliyê Xwedê ne, nav baweriya Xwedê de ne. Tu çi bêjî bo wî tiştî? Belê dîsa diweklînim çi ji Xwedê dike Çi ku ne bona jîna heta hatiye gelek caran Xwedê qenca xwe dike. Gelek meriv ku bawermend ne bawermend in jî na ji qenciya aza bûne wan fehm kiriye ev e Xwedê kir divê Xwedê ez aza kirim. Çimkî zanê çi ev qenc bûn jî seva vê dinê ye. Em bona jîna vê dinê ye çaxê mesele serî yekî dêşe yan nexweşek giran e qenc dibe. Mesele ev bona jîna me Xwedê saet qewat daye çawa te got û tiştên baş daye. Ew hemû dikevin nava bona qenca Xwedê bona jîna vê dinyayê, emirê vê dinyayê. Na em dinêrin ne peymana kevn de jî gelek caran Xwedê bi destê pêxemberan nexweş qenc dikirin. Ew nexweş qenc kirin hingê jî hebûya, hêna Îsa de jî hebû, niha jî heye. Em dikarin bêjin ewan nakeve nava karê padşatiya Xwedê. Çimkî elahê padşatiya Xwedê ne dihate danasînkirinê, ne dihate naskirinê. Ne didane naskirinê. Lê peymana hêna peymana kem da dîsa qençkirin hebûn. Lê padşatiya Xwedê ku dest pê bû danasînkirin. Ew bi hatina Yuhanayê nixamdar û Îsa dest pê çêbû. Dixwazim bêjim niha ku qenc dibin hinek şaş dikin. Tevî karê padşatiya Xwedê. Karê padşatiya Xwedê ev e çaxê min got dilê Îsa li ser wan şewitî ewî dest pê kir bona padşatiya Xwedê hîn bike. Ku ew winda nebin. Belê Xwedê gelek re qencî kiriye. Silamet kiriye me bi çavê xwe dîtiye. Nexweşê giran bûne me bi dua dua Xwedê kiriye bi dua ew qenc bûye. Doxdira dest nedayê. Gelek wext ji doxdira gotiye ev kiriyamet e. Ecêbet e yanî. Me tu derman nedayê lê ev çawa qenc bû. Dixwazim bêjim Xwedê dike lê dîsa dinêrî hew dinêrî wana bona jîna heta hatê baweriya xwe Îsa neanîn. Dîsa dimirin çawa wek gunekarekî. Diçin winda dibin. Bona wê yekê bona qencê vê dinyayê gelek tişt hene heta em haş ji xaş tune ne. Zanî çawa? Em niha nizanin îro gava ez derketim hatim çi qerzî wê bihata pêşiya min Xwedê ew beta vekir. Nehişt pê serê me, nehişt pê serê vî welatî, wî welatî. Xwedê welata tê, cemata, mileta tê, remê lê ew haş xwe tune ne. Nizanin Xwedê dike. Lê bona jîna heta hatê, Ese gerekî ewana hilbijêrin. Bê hilbijartin ew naçine ezmûn çimkî meriva hilbijartiya jîna xirab, kifirî, nifir, derew û bê hemdî wî bibin ezmûn wir ji wê hisa be. Êdî lê Îsa çima hat xaç bû ku wan gunan paqij ke beta veke, rake orta yê xwe rastê digirin ew herine ezmên. Belê. Ez nika hate bîra min kek min lazim ku gelek cara bawarî gelek cara nexweş dikevin rastî dikevin problemê de muşkilê de û nexweşî dive manî ku însan bawariya xwe bi Xwedê bîne. Û em gelek pêşî gelek cara jî dibe ku gelek qezî têne serê me, gelek problem têne serê me lê em serî va nizanin sebebê wî çi ye. Lê paşê em dibînin ku ew nabiye ew nexweşî, ew talayî tengayî me ber bi Xwedê nediçû. Bi wî tê çi bêjî ku gelek cara temaşevanê me jî hene ez bawer im ku yan mezin yan biçûk hene wekî serê wan de gelek tişt tê derbas dibe ew cêribandin gelek care baweriya wan nimiz dike yan baweriyan sist dike. Lê nizanin ku xilasbûna wî gelek mezin bawerî mezin dike û xwe nîşanî Xwedê dike ku Xwedê xwe beyan dike ku ev kar nebiya ev tişta çênedibû ev tişta. Kerem ke kek Mîlazim. Yani tiştê sa heye lê ne her wext. Ne her wext çima gelek hatine baweriya xwe îsanîne ji nexweşiyê xwe qenc bûne. Belê ew nexweşî bûye manî ku ew bawer bikin hatine ber bîsa duak bikin. Lê gelek hê zêde meriv hatine ji nexweşiyê xwe qenc bûne û çûne. Nemane nava rastê de ser riya ber bi jîna heta hatê. Me gelek meriv dîtine. Heta kor çavê wî vebûye lê dîsa berda çûye. Merivê ker ku lap ker bûye nebîstiye. Bi dua ber bi Xwedê Xwedê me ber bi Îsa dua kiriye guhê yê ker vebûye. Lê dîsa wextek derbas bû hiş çû ser rêya xwe. Zanî çi çend cure bawerî hene. Bawerî hemî hinda wesa de bawerî yek e lê çend cure dikare bijî çap heye çap. Meriv bawer dike. Îsa dikare çavê min veke. Dikare min ji nexweşî qenc ke. Baweriya wî tê sêrî. Mesele yê kor ne hat yekî kor yekî nexweş şil û şat hate cem Îsa anîne cem Îsa. Îsa got weke baweriya te te re be. Çavê wî vebûn. Heşt çû. Başê. Hewî haqas bawer kir, haqas stand. Êdî nizanî paşê hewî baweriya xwe bona jîna heta hatê Îsa anî yan na. Kê çi çapê çiqas bawer dike, haqas jî distîne. Bawer kir bona nigê xwe, bona îslamiyetiya xwe. Wê haqas bistîne lê jînê nastîne. Eva nabe kê ji bi destê Îsa qenc bû wekî sene wê her ezmên jî na. Bona çûyîna ezmên ev e bawerî, ev bawerî yek ev e, ev çapa vê baweriyê. Yekî meriv bawer ke Îsa Mesîh e, nûra Xwedê, kurê Xwedê û yanî Îsa jî şandiyê Xwedê yanî Mesîhê Xwedê. Bawer ke Îsayê Mesîh û Kurê Xwedê yê zêndî yek. Û bawer bike ku Îsa hat ne tenê nexweşiyên min qenc bike, lê hat gunehên min jî afû bike. Gunehên min jî afû bike, çaxê guneh ji min afû dike, hildide, min jî paqij dike ez bona jîna qenc bijîm, êdî hilbijartin vir lazim e. Ez nehatime tenê bona destê xwe, nigê xwe, guhê xwe, çavê xwe. Lê ez disa jî hatime ku bijîm. Lema baweriya gelekan başqe başqe. Yek tê ku nexweşî xwe silamet be, yek jî tê ku here jîna heta hatê. Kê çi dixwaze bawer bike, disa jî distîne. Em ê geleka bibînin ku hatine civînê. Mesela keçek hat. Hinek mezin bû emir da, em bijin 20 çend salî. Hevalê wê heva hemûya mêr kiribû. Çûne mêra. Xaxa mabû. Berxa diket çimkî nava miletê me de gelek wext dikine qerf. Mêr nekir, mêr nekir, mêr nekir. Ew jî hat barê xwe îsanî gelek wext hate civatan hîn bû. Me dua kir wextek derbas bû hatine xazgînî. Kurekî hat bir. Ge kurek hat bir. Paşî me ner îdî nay. Îdî nay xwişkan çûbû tevî wê xeber da. Min got xwişka min tu çima hatî birînê ji riya Xwedê ji riya civînê. Dîsa te mêr kir mêr kir dixwazî were. Dîsa were. Gotiye na. Meremê min tenê ew bû ku ez mêr kim. Îdî mêr kir Xwedê ew da min. Îdî tiştê mayîn ez naxwazim. Gihîştime meraqa xwe. Gihîşte lê yekî me zane heye Keremê Seyat. Erê çedê çû rama Xwedê ku pê bi radyoyê xeber dida 60 salî erê. Ew çi digot got ê mêrkirin jî heye mêrmirin jî heye. Berê min meriya ne mêrkirin e lê jîna te heta hatê tê çapkî. Lema dibêjim cure cure em Cure cure çapê baweriyê ne. Yek bona rizqê xwe bawer dike distîne, yek bona silametiya xwe, yek jî bona jîna heta hatê. Hemî dikare wê jî bar ke, wê jî bar ke. Lê hinek din tenê bona jîna vê dinê çi wan re lazim e bawer dikin distînin yan jî hema esa jî dimînin nava civînê de heta îsa bê ew wê binêrin. Em ê ji ecêmayê bimînin. Bin çiqas meriv dihate derdorê me. Seda hezara meriv hatine dora me. Ji wan gelek nehatine ezman. Çima? Çimkî wan ew hilnebijart. Jîna vê dinê hilbijartin ji destê Îsa xêr xezna vê dinê hildan. Kak Milazim spas bo zela şirovekirina te û ew qewata Xwedê daye te ji bo pêşkêş kir ji bo cimatê me. Pirsekî isa jî heye ku her ser baweriyê her ser pro têma motîka me ye ku gelek hene hene gelo ku bawerî nebihîstine bona Îsa. Miletan, Em îro bi zimanê kurdî diaxivin, em bo programa me ji bo cemata kurd û ewê di wekî bi kurdî diaxivin malê xwe û zaravê kurmancî. Li gelek hene ku miletê di wan de nîne, nebihîstine yan jî bihîstine qebûl nekin. Li ewê di wekî nebihîstine ew bawerî gelek hene dibêjin her dîn em dizanin niha dinya de çend dîn heye, çend ol hene û Her kes bawerê xwe tîne bi rêkekî xwe. Bo wana tu çi bêjî? Erê gelek hatine xapandinê jî ku ew ê rizgar bin û ew ê serfinyaz bin û ew ê nêzîkê Xwedê ne. Lê ew rêka Xwedê daniye rêka Îsa Mesîh ew ê ku bo me hazir kiriye emir û derman û pira û rê rast Îsa ye nebihîstine. Bo wana tu çi bêjî? Bi rast gelek wê pirsê didin. Civata me yê ça divê lê pirsyar jî dîsa ew pirs belkî wê bide nizanim. Belê. Lê em bêjin em ji têmayê hinekî wê de çûn. Ji ser baweriyê dîsa baweriyê însan e ku dîsa Xwedê rem bo hemû mileta dike. Belê. Na em bêne ser wê yekê. Bêne ser wê yekê Xwedê em zanin rast e. Ne? Xwedê bê kêmasî ye, bê şaşî ye. Na çax dibêje Xwedê weke Baweriya her kesî, zanebûna her kesî, ça divê înformasya her kesî, zanebûn yanî pê hesan, pê hesîna wî çiqas pê heseya haqas wê roja dîwanê tev her kesî isa rabe rûnê. Ez bawer im, sedselef bawer im ku Xwedê ezman de rûreş nabe. Zane kê bîste kê nebîste weke karê wan weke înformasyon weke ça divê haziriya wan wê bersiva her kesî bide. Spas kak Mîlasim karê me karê programa hate ser hev spasiya te dikim ku tu wextê xwe dît hatî cem me û bersivê Xwedê we pîroz bike. pirsê me jî Xwedê we xay bike. Bernama me hat ser programa ser dawiya xwe. Serev de gelek spas temaşevanên hêja delal gudarên ezîz ku hûn bo pirsêt we ji me re dinivîsin dibêjin û em jî dikarin wek îmandar mamosteyê me hene kek Mîlazim ku dikare bersivê pirsê we bide. Spas bi min xêr û xweşiyê de heta programa me din. Xatirê we.